Sêwîxaneya Rum li Stenbolê li ser girava Büyük Ada ku navê wî yê berê Principo Angograva Prense. Ev avahî ji hêla mîmarê Fransî Alexander Valory di sala 1898 da wek Principo Palace ango wek hotel hat wîsaskirin. Ev ciyê pirqatî dema ji bo hotel destûr nagire di sala 1903 da ji bo zarokên Ortodoks kirin Sêwîxaneya Rum. Hunermend û lêkolînvan Gülhan bi xwe 15 sale li vê giravê jiyan dike û pirê wêneyên xwe jî li vê derê xêz dike. Ew dibe Sêwîxaneya Rum ana ber bi rûxandinê vaye. Lê ev der ji hêla xêrxwazê Elenî Zarîfê va hate kirin û ewî jî bexşand Patrîkxaneya Rum ya Stenbolê. Dünyanın ikinci en büyük ahşap yapısı. Sêwîxaneya Rom di dünyayê de duyemîn avahiya darî ne. Li tevahiya Ewropayê de jî yekemîn avahiye. Ez 15 sal zêdetir e li vê giravê jiyana xwe de domînim. Min dît nedît ev der bi qedera xwe re rûb rûmaye û hatiye terikandin. Her roj jî tê rûxandin. Ana ez temaşe dikim bi çav jî rûşandina wî diyar dibe. Ev der di navbera salên 1903-1964 da ango nêzîkî 6 sal xizmeta zarokên civaka Rum da û nêzîkî 6000 zarok li vê derê diman. Di nav vê derê da dibistan, pirtûkxane, salonên şano, rêvîr, atölyeyên pîşê û ciyên yariyên zarokan hebûn. Pêdiviya vê derê bi lênêrînê heye, lê destûr dernakeve. Tarihi eser koruması altındaki binaların Ji bo ku ev der were nûkirin, ji wezareta çandê pêdivî heye ku destûr were girtin. Lê ev pesendkirin jî gerek dirêj didomin. Di vî warî de jî em tihereken nabînin. Ji ber wî jî ev der li ber çavê me têk diçe. Ev avahî di nav mîratên dinyayê yên ku pêdivî bi parastinê heye cî digire. Ji bo restawrekirin û parastina wî hin proje hene lê heta niha jî ti yek neketiye meriyetê û ev der wek ciyekî bêxwedî diyar dibe. sürekli bir şey var, nöbetçisi var. Li vê derê hergav pasawanek heye. Ew jî li nav baxçê vê derê de mirîşkan xwedî dike. Kûçik û pisîkê wî jî hene. Xeynî wan jî ji xwe tu kes nikare derbasî hundir bibe. Li ser vê girava Büyük Ada an jî bi Yewnanî Principo nêzîkî 10,000 kes Rum, Ermen, Cihû, Tirk, Kurd dijîn. Ev der li Stenbolê wek ciyekî seyrangehê jî tê bikaranîn û deverekî bêhnvedanê jî. Eyüp Demir, Deng Amerika, Stenbol.